Êvar baş, şev baş, hevanlo, di derbarê her du taxên Kurdan yê li Helebê de hin agahiyên nû hene dixwazim bi we re parve bikim. Tevgera nû ya Qesedê heye, daxuyaniya dawî ya Mazlûm Ebdî heye, wekî din ji qada navnetewî ji Netewên Yekbûyî daxuyaniyeke nû heye dixwazim vana bi we re parve bikim vê şevê ez zanim xewa we jî nehatiye hûn jî li bendê ne ku ka meseleya Eşrefiye rast e ne rast e. Niha li gorî çapemeniya dewleta Tirkiyê li gorî hin çavkaniyên li herêmê dibêjin hin taxên em bêjin kolanên taxa Eşrefiye niha tê kontrolkirin ji aliyê hêzên çeteyên dewleta Tirkiyê ve ka em bidirin rastiya vana çiqas heye. Şer e, pevçûn e, divê meriv zanibe ku li qada şer rewş ne hêsan e, meriv dikare vekişe ji hin kolanan lê meriv car din dikare temamê bajêr jî temamê welatekî jî bi dest bixe. Divê meriv xwe li ser piyan bigire, moralê xwe bilind bigire, bawerî bi hêzên xwe bîne, bawerî bi miletê xwe bîne. Lê tişta ku vê derê niha Ronî Ruha amade ye, ez û hevalê xwe Ronî Ruha em ê vê bernameyê bi rê ve bibin. Ez hema xêratinekê lê bikim. Ronî merheba. Merheba mamoste welehî. Na îşev bi qasî 40 50 deqe em ê bi hev re bin. Em ê hem agahiyên nû bi hevala re parve bikin. Ez li rûyê te Daxuyaniya dawî ya Mazlûm Abdê ez bixwînim pêşî. Berê ez li rûyê te bibêjim yanî pir ez bi xwe ne pir zêde kêfxweş bûm ke weşanê bibim îcar ji ber vê şev jî dereng ketibû welhasil. Mecbûr em mecbûr in miletê me li benda agahiyan e me jî soz daye miletê xwe me gotiye saet çi dibe bila bibe eger qedera me di hesabê de be li ser mêzînê be li ser teraziyê be divê em bikaribin xwedî li qedera xwe derbikevin qedera xwe ya reş divê em bavêjin çopê em rêyekî nû daynin pêşiya xwe û miletê xwe em rastiyê ji miletê xwe re bibêjin êdî miletê me zane çawa tev digere çawa tev nagere niha her kes li bendê ye ku qesede bikeve nava hereketê heta vê saetê qesede dibêje Eger êrişekî dijwar were ser miletê me em ê wa bikin, em ê wa bikin. Ê temam êrişekî dijwar tê kîjan maneyê? Yanî ji vê dijwartir êdî êriş heye tune ye. Ka em binêrin daxuyaniya dawî ya Mazlûm Ebdî em bi hev re bixwînin hevando. Mazlûm Ebdî diyar kir ku eger êriş zêde bibin, xeteriyeke hebûnê li ser miletê Şêx Meqsûd û Eşrefye çêbibe, qesede bê tevger namîne, eger xeteriya li ser gelê me zêde bibe em ê bikevin nava hereketê. Aniha jî em dibînin ku hin dron rabûn, baregehekî navendî ya hêzên HTŞ'ê ên çeteyên dewleta Tirkiyê hate bombekirin, ew baregeha ku Şerê li hember her du taxan bi rê ve dibir aniha di vê deqê de hatiye bombekirin hevando. Daxuyaniyê wê ez ê paşê ji we re bixwînim. Pêşî Mazlûm Ebdî ji ajansa ANHA'yê re daxuyanî daye dibêje, Di derbarê berxwedana Hêzên Ewlekariya Hundirîn ên Şêx Mehsûd û Eşrefiyê de dibêje ez wana silav dikim, berxwedana lehengên Hêzên Ewlekariya Hundirîn ên taxên Şêx Mehsûd û Eşrefiye Ên komên êrişkar bi hêjmareke mezin bi çekên giran êrişê taxan dikin, lê hêzên ewlekariya hundirîn li kêlek piştgiriya cîwanan cîwanên taxan bi çekên sivik parastina xwe dikin. Ev mezinbûna lehengî ya gelê me ye, biryardariya wê nîşan dide. Em sekna miletê xwe li kêleka zarokên xwe yên di hêzên ewlekariya hundirîn de ne li dijî van êrişan em silav dikin miletê xwe, şervanên xwe weke qesede Em dibêjin eger êriş zêde bibin, xeteriyekî hebûnê çêbibe li ser miletê me, em ê bêdeng nemînin. Mazlûm Ebdî wekî din balê dikişîne ser ragihandina hikûmetê ku her du heremeke leşkerî ye. Niha ev her du taxên Kurdan wekî heremeke eskerî îlan kiriye. Û bê serûber êrişê ser her du taxan dikin, şêniyan ditirsînin, pêkanînên bi armanca koçberkirina bi hêza leşkerî ya şêniyên her du taxan ên Kurd e, ev kiryar dikeve nava sûcê şer. Daxuyaniya Mazlûm Ebdî ji ber ku ji aliyê ajansê ve hatiye nivîsandin nû ye, min jî nexwendiye, hinek tevlihev xuya bike jî lê divê meriv fehm bike. Yanî ev Hereketa ku HTŞ, çeteyên dewleta Tirkiyê di nav de ne, sûcê şer e, dixwaze milet bi darê zorê bide koçberkirin û xelkê ditirsîne. Mazlûm Ebdî anî ziman ku hewldanên koçberkirinê ji hêla wan ve bi tu awayî nayê qebûlkirin, wê li hemberî van kiryaran divê em ê di nava hereketê de bin, divê em dev ji wan bernadin. Wekî din ji destpêka êrişan heta niha bi derdorên eleqeder re em dixebitin ji bo vî şerî bidin rawestandin. Em ji destpêka êrişan heta niha bi rêbazên xwe yan jî bi pêşniyazên aramkirinê yên ku aliyên piştrastker li Sûriyê pêşkêş kirine em hewl didin. Heta niha nûnerên hikûmeta Sûriyê bersiva me nedane. Muhîm e. Tevahî hewldanên agirbestê hatine redkirin dibêje. Hevalê me ê ji Rojavayê Kurdistanê bi me re di nava têkiliyê de ne. Eger Temam e. Mamoste eger agahiyên dawî hebin ka ez jê re bêjim. Ez ana di weşana zindî de me agahiyên dawî hebin em li benda te ne. Tu dikarî ji me re mesaj jî bişînî, peyam jî, tu dikarî tevlî jî bibî. Gelek spas. Temam e. Hevanno, niha ez hema viye jî bi dawî bikim paşê ez gotinê bidim Ronî Ruha. Mazlûm Ebdî destnîşan kir ku ha ewa ku dibêje em bi nûnerên hikûmeta Sûriyê re ketine nava tekîliyê lê dibê bersiv nedane me. Daxwazên me yên agirbestê jî ji nedîtî ve tên û daxwazên me red dikin. Mazlûm Ebdî dibêje, bikaranîna zimanê hêza eskerî ya ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve nîşan dide ku wê Sûriye vegere tundiyê, qetilkirin, wê tevahî tevahî Sûriyê wê zirar bibîne. Bi vê yekê hemû peymanan binpê dike. Peymana dehê Adarê, peymana yekê Nîsanê di navbera Meclîsa Giştî de her du taxan de temamî aniha êdî têk diçe. Bi taybetî xala sisiyan ya peymana yekê Nîsanê çi bû? Dibêje Wezareta Hundirîn, Hêzên Ewlekariya Hundirîn berpirsiyarên parastina şêniyên her du taxan e li kêleka hev. Baş e. Pîvanê navnetewî heye, nizam çi heye. Wekî din daxuyaniya Mazlûm Ebdî vê gavê ev e. Lê wekî din nûçeyên din hene ez ê paşê pêşkêş bikim. Tu tu çi mane didî daxuyaniya dawî ya Qesedê ya Mazlûm Ebdî Ronî Riha? Min îro dibê çi provake neke ez ê min provake neke ez ê kêfxweş bibim. Kanekî niha dev jî daxuyaniya Daxuyanî niha ne mesele ye, encam mesele ye. Encam çi ye? Encam niha Şêx Meqsûd dibê çi weke kolanek wê an du kolanê wê yên biçûk ketiye. Yan şer lê didome. Çawa ketiye? Eşîra Begaran ya ke ew jî eşîra Ereb eşîreke Ereb e û ji Şêx Meqsûdê ye. Ew şervanên wê li pişta Kurd xistine. Bi çekê Kurd dîsa bû mesela Minbicê. Minbicê çêbûna li Şêx Meqsûdê ev çêbû. Ev agahiyê ez didim agahiyên rastî ne, ne dibê çi hema min ji vir ji wir Te, te nav em nav bidin rast e mero nav bide gelo. Erê eşîra Begara, eşîra Begara ya ke li Şêx Meqsûdê bi çekên hevalên me bi çekên me li me xistinin û li wê derê kolanek çûçkê weke dibêje derî ji rejîmê û ji Simo re vebûye ketinê li wê derê lê belê şer didome heval li ber xwe didin. Di şer de wana dibêje kolan dikevin dijmin carna pêş de tê pêş de dihere wana hemî normal. Di şer de wana wê çêbibe weke berxwedan hebe wana hemî normal. Ama tiştê ne normal dîsa dîsa çawa li Minbicê çi hat serê Kurdan heman tişt dîsa li Şêxmeqsûdê eşîreke Ereb ya ku tev me şervanên wê li Kurda xist û lewra bû sedem ev ETŞ û hêza dibê çe rejîma Şamê û ya ku Anqerê ketin dibê çe du an sên kolan an kolanek Şêx Meqsûdî. Her wiha li Eşrefiyê jî rast e dibe cî cî dijmin ketî derdikeve hevalê min fena pêş de diher û tên wê derê şer didome yanî qedera şer wê îşev belû bibe. Qedera şer wê li Mesela çapemeniya dewleta Tirkiyê jî dibêje me ji Qesedê re got biçin entegre bibin, neyne kuştin. Û dibêje anha xuya bû ku HTŞ êdî ew ê ew ê li entegrasyonê bigere ew ê nebîne. Dawiya wan xirab e. Yanî gef û tehdîtên dewleta Tirkiyê di çapemeniyê de niha di rêza pêş de ne. Bi temamî li dijberiya Kurdan dikin. Di, yanî tiştekî pir ecêb e. Qaşo dewleta Tirkiyê dewleta me Kurdan bû. Qaşo wan digot bila Amerîka ji Rojava vekişe, em ê biratiyê bikin ji wan re, em ê abêtiyê bikin ji wan re, em ê xwedî li Kurdan derbikevin, em ê li hember DAIŞ'ê biparêzin. Di wextê ku meriv gotinê wan ê berê a beriya pêvajoyê yan jî destpêka pêvajoyê de tînin bîra xwe û yê niha ecayîb nakokî hene û rastiya xwe beyan dikin. Yanî ew jî rastiya xwe beyan dikin. Yanî ew rayedarên AKP'ê ku aniha dibêjin qesede wê wê li entegrasyonê bigere lavê me bike Divê bînin bîra xwe ku li Tirkiyê 30 mîlyon Kurd hene dikarin temamê Sûriyê, temamê Tirkiyê jî ser serê wan de hilweşînin. Yani ez vîya ji dil dibêjim. Na. Ya mamoste propaganda heyrana te. Na na, ne wisa. Bi meş û mîtîngan êdî terê nake. Ya ez çawa te provoke bikim? Êdî tu provoke bûyî. Yani ez biborin hakikaten ez ji kerba yani ez ji kerba dikenim. Ê min tansiyona min jî heye ez hewl didim ez hewl didim pê xwe bigirim. Yani ez rêz û hurmet nîşana hevalan didim heta vê saetê bi hezaran însan li me temaşe dikin vê saetê de. Tu biaxife kerem ke. Mamoste niha niha davekî yanî em berê lêborînê ji kesî bixwazin. Niha dawiya dawiya de xeyr niha em li vê derê li malê xwe em vê rastî jî bibînin. Li malê xwe cî me germ e em bipeyivin. Lê feqet rastî jî wisa ye hema her kes ne şerdayî mecbûrî hinek li malê xwe ne, hinek hunermend in, hinek rojnamevan in mecbûrî biaxivin. Yanî netewek bi rewşenbîrê xwe, bi kesê xwe, em nabê ez rewşenbîr im, ser vê nabêjim, ama mesele mecbûrî hinek hewce ne biaxivin. Her kes çek desta da bi kesekî naaxive namîne. Îcar wexta dibê çi ye? Yanî berê destpêkê de lêborînê dixwazin da ku te dî dibê çi ye? Qoltixê me germ e, kane bibêjin her kes heqê mafê wan jî heye, qoltixê we germ e heyran hûn dibêjin. Rast e, rast e. Ev rast e ama rastiya ku dijî heye. Ev tenê ne rast e, rastiya ku dijî heye. Rastiya ku dijî heye. Ronî ez karim destûr ji te bixwazim telefonekî me acîl heye ji Rojavayê Kurdistanê ka ew çi agahiyan dide li gorî wî em şîrove bikin. Mamoste Kerem kî. Dem baş, silav û rêz. Silav û rêz ji bo te û mamosta Ronî Roha. Belê bêguman ya girîng em pêwîst e li pirsa çima di demeke wisa de em bêjin pêwîstî bi êrişeke wisa hat dîtin. Dengê min tê ne wisa? Dengê te baş tê kerem ke biaxive. Baş e. Li pişt van êrişan kîjan hêz hene? A duyem, çima ev êriş bêyî rawestan berdewam dikin? Em pêwîst e li heqîqeta vê yekê bigerin. Niha li gorî ku heta niha çavê li tevahî Kurdan li li seranserî Kurdistanê ye, pirsgirêka Kurdan bi diyalogê hem li gel Şamê, hem li gel Enqerê, hem li gel em bêjin Bexda, hema bêje li her çar parçeyên Kurdistanê pirsgirêka Kurdan li seranserê Kurdistanê bi diyalogê were çareserkirin. Û heta herî dawî jî em bêjin êdî di aliyê leşkerî de hinek rêkeftin li gel hikûmeta demkî ya Şamê hatin çêkirin û ew rêkeftin êdî ji ber çi sedeman negihişt encamê li gor hinek rayedarên Rojavayê Kurdistanê, partiyên Rojavayê Kurdistanê qala wê yekê dikin ku Hikûmeta demkî ya Şamê û li gel dewleta Tirkiye naxwazin peymana em bêjin dehê Adarê û ya yekê Nîsanê bi encam bibe. Ji lewra timî di provokasyonan de dişixulin ku vê peymanê betal bikin. Û li gor rayedanên Rojavayê Kurdistanê qala wê yekê dikin ku em bi israr in di vê peymanê de bigihînin serî. Ê herî dawî geşedanên ku em bêjin piştî ku em wek rêveberiya Rojava neçûn mesela çûn wê derê ew peyman bi dawî nehat û ser de ev şer dest pê kir. Niha jî ev şer bi dawî nabe. Ev yek wê bi xwe re çi geşedanan çê bike, wê bi xwe re çi rewşên aloz bi xwe re bîne. Em pêwîst e li vê yekê bigerin. Mesela raya giştî timî wek beriya niha min got yanî ji her aliyê cîhanê hema bêje daxuyanî têne bes kes tu dewletek wisa em bêjin di daxuyaniyên xwe de wisa cidî ne. Li pişt gotinên xwe ne ku karibin bi rastî jî destwerdanê divê plan û projeyên ku li pişt perdê de berê ji bo wê xebat hatine kirin rawestin heta vê kêriyê vê deqê ne tu hikûmet ne jî tu dewlet ne cidî ye. Tevî ku em bêjin ê Qesedê jî dibêjin, rayedarên Rojava jî dibêjin em bi hemû aliyan re di nava peywendiya de ne. Ê bes roja çarem e ji şer ê êdî şehadet çêbûye, birîndarî çêbûye. Ê kes xwedî li vê yekê dernakeve. Mesela mamoste Wisa xuya ye, wisa xuya ye bi qenaeta min, bi nêrîna min ya şexsî Vana li bendê ne Kurd di komkujiyekê re derbas bibin. Min got mesela anha duyarîk berdevkê Netewên Yekbûyî mesela anha behsa rawestandina şer nake. Tenê tenê dibêje bila koçberî zêde çênebin, bila mexdûriyet zêde çênebe. Yani mîna ku qebûl kiribin ku her du taxên Kurdan ji destê Kurdan ji kontrola Kurdan derkeve bikeve destê çeteyên bermayiyên DAIŞ'ê yên girêdayî dewleta Tirkiyê. Di vê navberê de ez bînim bîra hevalan wesayîtên zirxî yên li li Helebê yê êrişê ser Kurdan dikin bi plaqeyên dewleta Tirkiyê ne. Yanê ew cîranên me ew dewleta ku em dibêjin em hemwelatiyê wê ne anha li Helebê qirra Kurdan tîne. Vê rastiyê divê em bizanibin û em anha bi wan re di nava pêvajoyekî de ne. Kerem kê. Agahî hene agahî di derbarê Eşrefiye de yanê dibêjin li Eşrefiye hin hin kolan hatine valakirin û çete li nava malan digerin. Di derbarê wê de agahî hene mamoste li cem te? Niha di şeran de her tişt mumkun e. Yanî paş de kêşandin, pêş de kêşandin yanî ev yek mumkun e. Car heye mesela ji bo ku em bêjin tu windahiya nedî kolanek, du kolan, sê kolan yanî pêwîst bike tu taxekî didî. Ema li beramberê wê taxê car heye dibe ku tu bajarekî jî qezenc bikî. Dibe ku em bêjin tu herêmekî jî bi dest vebînî. Ma mînaka wê em bêjin şerê Kobanê şahidê vê yekê ye. Yanî Kobanê gihişt taxa herî dawî hevalê Ronî dizane û êdî ji wê taxê êdî em bêjin herêmek hat rizgarkirin. Halê hazir li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî şerekî giran dimeşe, şereke bêhempa dimeşe û di asta herî jor de jî şer giran e. Û eger ev yek berdewam bike, min berê jî got ez dubare dikim, raya giştî li benda karesata mirovî ye. Agahiyekî ket ajansan dibê hêzên Qesedê ji Dêr Hefrê dronên bombebarkirî şandine ser baregeha navendî ya ku ji wê derê operasyona li ser Helebê tê meşandin. Ew çeteyên di wê baregehê de ne bûne hedefa drona Qesedê. Çiqas rast e nizanim lê agahiyekî wisa gihîşt me. Ji bo vê min xwest ez vê yekê piştrast bikim lê heta vê kêliyê min piştrast nekiriye. Ama tiştekî wisa mimkûn e ji ber ku Qesede ji nêzîk ve rewşê dişopîne. Ku ger hat gihişt wê ew heddê ku em bêjin ew mecalê ku Qesede ji bo xwe veqetandî ew mecal tijî bû, mimkun e ku Qesede êdî ne bi dronan li ser rûyê erdê jî ev êriş êdî raste rast dest pê bikine. Wekî din ji Dêr Hefrê başûrê Minbicê jî tê bombekirin baregehên çeteyan. Yanî dibêjin QSD raste rast ber bi Helebê ve naçe ji ber ku weke taktîk li wê derê em zanin çete haziriya xwe kirine ama ber bi Minbicê ve diçin. Ew jî herêma ewê ye. Ez ana li ser xerîtê nîşan bidim. Ez ji te re bêjim navê gund ji te re bêjim. El Amar Rasim El Amar li wê derê hatiye xistin mesela. Belê vane li başûrê başûrê gundewarên başûrê min bicêne. Erê ez ana ser xerîtê jî nîşan bidim wê derê hatiye bombekirin. Wekî din ciyê din jî Xalid heye. Kirbet Xirbê Xalid Xirbet Xalid. Belê rast. Ew der jî hatiye bombekirin. Ew pira Qereqozaxê ye. Bakurê Seda Tişrînê. Ha nêzîkê Tişrînê ye. Bakur Seda Tişrîn. Niha eger hat û em bêjin Qesede şer kir dibe ku hedefa Qesedê heta Şamê jî here. Yanî ev yek mimkîn e ji wê Qesedê. Êdî em bêjin kêr gihaye hestî gelê Kurd di komkujiyekê re derbas dibe. Çawa ew dixwazin li ser gel li ser xwîna gelê Kurd heyîna xwe zindî bikin, ê wê çawa Qesede ji wan re serî bitewêne? Ev yek mimkîn e? Ne mimkîn e yanî tiştekî wisa ne gengaz e. Ji lewra eger rewşekî wisa berdewam bike, êdî her îsiyatîf ji wê Qesedê heye ku bi kar bîne. Ji bo mafê parastina rewa û ji bo gelê xwe û li gel pêkhateyên cuda ên ku li herêmê, ên ku li Sûrî jiyan dikin, ji bin vê zilm û zoriya em bêjin van çetane xilas bikin. Heval ev drona ku hûn dibînin li ser ekranê ev drona Qesedê ye. Encam jî ev fotrafê li aliyê rastî hûn dibînin encam ev e. Baregeha wan a wisa hatiye teqandin. Tiştekî wisa heye. Kerem ke. Ronî tiştekî dibêjî pirsê te hene ji hevalê me re ê Rojava re? Yanî niha pirsê min nîne, spasiya heval dikim, herî kêm ji Rojava tevlê dibe, yanî niha muheqeq agahiyên destê wî de ji ê me bêtir in û ez spasiya wî dikim. Yanî pirsêkî mirov jê bike bi rastî nîne, ji ber ku niha li hem Şêxmeqsûdê hem li Helebê şer didome. Di şera de mirov carna kolanekê digire, carna berdide, carna kolanekê berdide da ku sê kolanê din bigire. Vana hemî Hemî dibê çi di şera re pêk tê. Mesele çi ye? Mesele tiştê wê Kurd biêşîne dîsa hegir hevalên yanî kesên çekê me desta da be û li ser navê erebtiyê ayîntiyê bi gelê Kurd re bike gelê yanî viya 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 êdî nabe xeta viya êdî nabe viya dibe êdî dibe çi dibe ahmaqtî. Çunkî me li min bi cêdî viya êdî dibe ahmaqtî. Kerem ke mamoste. Baş e, ez jî spasiya we dikim û ez herî dawî careke din bêjim rewş berdewam e, rewşa şer jî berdewam e. Kes niha nikare netîceya şer bêje ji ber ku di şeran de bi saetek du saetan yan jî bi rojek du rojan ev yek hinekî wext dixwaze. Yanî dibe ku Tamam. Tamam deng çû. Gelek spas dikim. Ji hevalê me Rojava re dem bi dem agahî dide me. Tamam e. Ronî Kerem ke niha Kurd dikarin çi bikin ji ber ku hê ne dereng e. Îşev şeva qederê ye. Heval me ew ciyê li ser nexşe min nîşanê we da aliyê rastê li bendava Tişrînê ew baregehên çeteyan ê başûrê Minbiçê hatiye bombekirin ji aliyê Qesedê ve. Yanê îşev cara yekem e Qesede ketiye nava hereketê. Bawer dikim îstixbarat bi têra xwe destê wan de heye. Ev Minbiç ev der e. Binêrin. Niha eger Qesede plan kiribe Minbiçê bi dest bixe, ew dikarin vê derê de bikevine heta Şamê jî biçin. Ez bawer dikim ew jî tiştekî wisa digerin. Yanî bi vî şiklî nabe. Yanî dewleta Tirkiyê xwe xweş kiriye, li benda têkçûnê ye, li benda dîmenên teslîmbûna şervanên Kurdan e. Ecayîp, ecayîp ev cîranên me yê Tirk ecayîp kêrfersend in, ecayîp bêbext in. Yanî dîmenekî teslîmbûnê dixwazin ji Kurda. Vê dîmenê nikarin bi dest bixin. Normal e, şer de elbet merû şehîd dibe, merû tê kuştin, merû dikare dîl bikeve destê dijmin. Lê ew îmaja ku Tirk dixwazin çiqas dikarin bi dest bixin ew tiştekî din e. Kerem Keronê. Te tiştekî digot gotina te nîvco ma. Şaba mamoste. Welhasil dubare dubare şer şer diqewime. Pêdivê mirov kesê ke em nikan gazî li şervana bike. Em goya mala xwe rûne em nikan gazî li şervana bike. Ev ya me me da hêlekî û muheqeq rêve yani komutanên fermandarên sehê muheqeq biryarê ew ê bidin biryara ew bidî jî wê rast be. Em vê jî bibê ama canê mirov diêşe. Yanî çawa te dî şêrek carna di nav keftara de dimîne yanî mecbûrî heger te dî şêrê din şêr ew şêr diqûre kefta şêrê din bi kîlometra dengê wî dibihîze li gaziyê tên. Yanî viya canê mirov diêşîne. Ev 12 sal e li wê derê Şêx Mexsûd û Eşrefiye ev 12 sal e gel hember Esad, gel hember Cebhet el Nusra, gel hember Iso, gel hember Simo, gel hember Êdin, gel hember jar û ziqûm li ber xwe daye. Yanî ev canê mirov diêşîne da ku mirov nikarin li gaziyê herin. A din jî a din jî Minbic çima na yanî madem kî wisa ye niha armanc çi ye? Armanc Kurd ji hêla çemê Firêtî Rojava paqij bibe. Yekemîn armanc ev e. Minbic çima muhîm e zanî çima muhîm e? Niha weke peymana yekê Nîsanê çawa ku peyman hate morkirin bi van însana re, bi van çeteyan re, Minbic jî di encama lihevhatinekî de ji wan re hate hiştin. Wextê ku ew xwedî li soza xwe dernekevin, tu zanî di encama agirbestekî de Minbic hat teslîmkirin. Wê demê ew jî dikarin bibêjin madem wisa ye em ê jî car din vegerin xerîteya berê, em ê Minbicê ji nû ve bi dest bixin ji ber ku hûn xwedî sozê xwe dernakevin, em jî xwedî li sozê xwe dernakevin. Heta ku êdî ji nû ve agirbestekî were îmzêkirin. Ka em binêrin îşev şeva qederê ye. Nizanim fikra te çi ye li ser vê? Mamoste spasiya te dikim. Welhasil kamerê binêr çawa dibe. Yan tiştekî ez bêjim nînim rastî. Spasiya te dikim ez ê derkevim. Hinekî karê min heye şev baş. Tu tu êşiyayî ji ber viya? No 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 hinekî yan dereng ketiye karê min heye. Tu ji ber vê rewşa şer heqeten pir tesîr. No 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 yanî yanî tiştekî mirov tiştekî mirov zêde li ra bibêjî nîne. Zan çima nîne? Niha şer şer diqewime. Şer wê çawa biqewime yê li sehê wê şer diyar bikin. Û ya din polîtîka Kurd zaten şaş e. Ez tefham dikim, ez tefham dikim. Yani tu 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 li herêmê mayî, tu tu li Kobanê mayî. Li herêmê Ama mesela ez ez zanim Minbic ji bo te çiqas hestiyar e, me behsa Minbicê kir bandor li te dike temam. Lê em mecbûr in, em mecbûr in rêyekî yani ji miletê xwe re tiştekî bibêjin. Mesela ana tu ji miletê me re tiştekî nebibêjî kî bibêje? Ez televizyonê me zanim. Ama em mecbûr in tiştan bibêjin ronî. Belê belê tiştê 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 mirov bibêje çi ye? Tiştê mirov bibêje na dewleta Tirk dixwaze ji hêla Çemê Firatê yê ji Rojava te dî berê digot ya tirsiyan digot Kurd her xwe biyên Behra Spî. Gav gav ji wê derê derxin, ji wê derê derket û şûnda hêdî hêdî me got ya îcarê çawa niha eşîra Begaran li Şêx Meqsûdê û çawa li li dibê çi li Minbicê tu hevpeyman mepeyman wana ne wisa ye Minbic di destê zorê bîxanetê ji hevalê me hat stendin. Velhasil îcarê wisa Reqayê jî wer jê stendin, wisa Dêrezorê jî wer jê stendin. Wê li Qamîşlo Kurd wê bihesirin eger Kurd qedera xwe ew bi xwe nenivîsîne. Eger Kurd di destê qesab, qesabê Kurd qedera Kurd binivîsîne, qedera mîhê wê şer jê bibe, goştê wê wê bê viraştin. Qedera mîhê ev e. Eger wexta qesab qedera wî binivîsîne. Eger Tirkiye qedera te binivîsîne, dawiya wê ev e. Qesabxane ye. Dawiya te qesabxane ye. Ha, vana na, vana hemî diyar in. Ha, vana diyar in. Ha, Kurd kanin çi bikin? Kurd kanin çi bikin ew bi xwe biryara xwe bidin û li gorî dibê çe şert û mercê xwe berê wî em gotibû Kurd dereng man. Kurd dereng man. Ha şervanên Kurd li ber xwe didin, şervanê Kurd dol li ber xwe da ema tiştekî din heye. Yanî psîkolojiya din ki dîsa nav Kurda de ava bibe. Çi psîkolojî? Çunkî hetanî niha li Rojavayê Kurdistanê xêncî dewleta Tirkiyê ya ku tedî endama NATOyê êrîşî Kurdan nekiri, tu hêze nikevî bi Kurdan. Tu hêza nikanî bi Kurdan di şerê bajaran de. Tu hêza. Welhasil Efrînê bi çi qat teyara lê dixist dîsa nikanî bi Kurdan. Ha ha me çi anî? Niha ez ve gotina xwe tamam bikim rica ji te dikim. Niha em çi dibînin? Em dibînin ev psîkolojiya me li Bakurê Kurdistanê jiya xwaze wê psîkolojiyê li Rojavayê Kurdistanê jî bide jiyan. Yanî em netewek tev hev li Rojavayê Kurdistanê êdî hêviyê bikuje. Çunkî li Efrînê dibê çe çû a din çû a din çû îro ta bi vî hewa îro Şêx Mesûd û Eşrefî her jî hêvî êdî nav gel de namîne. Em êdî zane çi ye pê ra Dêre Zor e pê ra Reqa ye û wê bi jina wele ma hîn hezmiyara ereba ji li Hesekê jî hîn zêde ye em Hesekê jî dixwazin. Welhasil encam wê de der Kurd gerek ew mudaleyê qedera xwe bikin û Rojavayê Kurdistanê gerek Bakurê Kurdistanê siyaseta wê diyar neke. Bakurê Kurdistanê gerek siyaseta Rojavayê Kurdistanê diyar neke. Heger xurt bana wê siyaseta xwe diyar bikirana. Şerê bajara tê ber çavê me. Heger Kurdê Bakur warta xurt bana, hewqa zane bana wê qedera xwe diyar bikira. Welhasil, welhasil em li Bakurên Kurdistanê siyaseta wê û her kesê wê û siyasetmedarê wê û axa wê dîl hatiye girtin. Kes yanî herêmeke dîl hatibe girtin nikane azadiyê bibaxşîne herêmeke serbixwe. Qediya. Welhasil hêvîdar im, hêvîdar im rêvebirên Kurd yanî mesele ne meseleyî dibe, dibe, dibe Şêx Mexsûd bikeve û wa bibe û dibe Heleb jî bikeve. Hevalekî ji Rojava dibêje pir xemgîn nebin, dibe heqeten aniha çete li Eşrefiye dibê ji ber şervanan direvin. YPG, YPJ jî dibê me xeber girtiye di rê de ne. Ama Ez 100% bawer im şervanên Kurd bi taybet min berê gotiye şervanên Şêx Mexsûd û Eşrefiye xwedî kerameteke ke xîreteke ke mezin in wê pir li ber xwe bidin, wê pîs li ber xwe bidin, wê dijmin lê ji dijmin re bikin dojeh. Ama hetanî ku derê yanî em ê li derve em gerek hawakî bikin, em ê li derve gerek hawakî bikin. Hemî hêzên niha hêzên Simo, hêzê girêdayên Tirkiyê hemî li wê herêmê şer dike. Welhasil hewceyê Kurd cephakî din veke. Tabii ki ez vê dibêjim, ez tedî li mala xwe dibêjim, li ser qoltixa xwe dibêjim. Ciyê min germ e ez dibêjim. Reqil yan biborî. Ama ez dibêm qey ez dibêjim qey Kurd hewceyê rîskê bigire. Kurd rîskê bigire. Weta rîskê negire gav bi gav, gav bi gav hêdî hêdî Kurd dikuje. Hêdî hêdî herêma jê distîne. Na ya carek mirin û ya carek serxwebûn. Yani ez jî di wê qenaetê de me ku di vê demê de eger Kurd di mesela her du taxan de tavîzan bidin, dengekî zêde dernexin, şervanên Kurdan nekevin hereketê, baweriya miletê Kurd dişikê. Yani ew ê bibêje îro nebe kengê, sibê du sibe YPG qesed e, wextê ku bibêjin em amade ne ji şer re, pir zêde bawerî çênake ji ber ku ew bibêjin ka madem wisa ye te çima li Helebê xwe îspat nekir? Aniha di vê demê de ku dewleta Tirkiyê û Sûriyê temamen xwedî li sozê xwe derneketine, tam wexta Kurdan e ku serxwebûna xwe îlan bikin li Rojavayê Kurdistanê. Ez vîya ji dil dibêjim. Aniha heqê heqê Kurdan e derkevin bibêjin ey dinya alem, ey netewên yekbûyî we dît Ev însan, ev çete ne ew însan in ku merov bawerî bi sozê wan bîne û merov bikaribe herêma xwe teslîmê wan bike. Ji me re serxwebûn şert e, garantiya Neteweyên Yekbûyî şert e, dinya alem divê bibin garantor li ser vê mijarê yanî biryara Kurdan ya siberojê divê biguhere, biryar divê biguhere. Çi dibêjî Ronî? Min got ya tiştê ez zanim ez kanim bibêjim şervanên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê hespê boz in. Yanî di her pêşbirkê de li pêş in û dibê çi di wan de di inya wan de lekakek reş nîne. Ew şervan wê li ber xwe bidin. Sîleh tune? Na na, anha sîleh jî heye. Em naxwazim gel bihî bikim. Feqet feqet daha diyar e gav gav tê. Çekên mezin ji wê derê derxistin. Hêdî hêdî Kurd bê çek kirin, Kurd bira bes bixape. Ev min diêşîne. Bira bes dibê çe pişta Kurd bira bes bibe cihê xençera ya û ya bes û a din kesîn kes. Bakurê Kurdistanê tu mafê wî nîne qaş yeke dîl hatiye girtin, axa ke dîl hatiye girtin tu mafê wî nîne azadiyê baxşî Rojavayê Kurdistanê bike. Yê ev 12 sal li ber xwe dide. Fermandarên Rojavayên Kurdistanê rêvebirên wê bila bi tu hawî mafê tu kes maf nede rêve siyaseta Bakurê Kurdistanê da ku azadî baxşî Rojavayê Kurdistanê bike. Ev girîng e. Ev girîng e. A din çi ye? A din hêzên Kurd, hêzên Kurd. Yanî wexta îro seferberî çênebe. Wexta îro seferberî çênebe. Çunkî Şêx Mexsûd û Eşrefê bikeve, ji te re bibêjim. Yanî wê Reqa û Dêrezor jî wê serî rakin. Ez te re ez agahiyekî bidim te. Qaşo Tayyîp Erdogan îro telefonê Colanê kiriye li Şamê. Belê, Mesela jê re gotiye em weke dewleta Tirkiyê li kêleka te ne, em piştgirî didin rêveberiya Şamê ji bo bikaribe aramî û ewlehiya xwe çêbike li her derê axa Sûriyê. Mesela ev jî weke agahiyekê. Niha Ehmed Colanî dîl hatibû girtin, êsîr hatibû girtin. Aniha li hev kirine li ser vê mijarê gelo. Êdî peymana dehê adarê me yê adarê nemaye ji ber ku êdî wan qirar daye ku li her bihustekî axa Sûriyê temamî kontrol bixin destê xwe. Ana vaya biryara şerekî nû ye, ez wisa dibînim. Daxuyaniya Tayyîp Erdogan ku qaşo Ehmed El Şara re axifiye. Çiqa rast e ez wî jî nizanim. Ew sekine mamoste ve ji Şamê daxuyaniya kê ye? Ez te re bişînim jî lê binere. Tamam bişîne ez lê binêrim. Ka daw çi ye, mesele çi ye li gorî wî? Ji kerema xwe re divê çi? Heval li ême rastî em ji re radigihînin lê em bi tu şiklekî destûr nadin yan jî em bêmoraliyê em naxin nava miletê xwe. Tam berovajî em zanin miletê me amade ye xwedî li şervanên xwe derbikeve lê hinek moral motîvasyon lazim e, rêxistinbûn lazim e, biryardarî lazim e. Ya û sazî û televîzyonê me li Ewropayê ez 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 maf kirim yanî bê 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 înîsiyatîf in ya bê înîsiyatîf in. Xebat bi wan nabe yanî xebat bi wan nabe. Ez nizanim van ji ku derê tînin çawa dikin heqeten ya meriv ya baş te tu mafdarî meriv zêde behs neke jî dibe ama Meriv ehlê îş be baştir e. Liyaqat muhîm e. Ser liyaqatê bisekinin. Yanî însanekî ji karekî fehm neke eger pisporiya saziyekî hebe, însanekî ne pisporê wê mijarê be tu dayînî serê xirab dike, rezîl û riswa dike. Yanî mesela halê me yê Kurdan diviya bû ev biya. Mamoste, zanê nûçe çi ye? Dibê çi ye? Yek wezîrê parastinê yê yê Sûriyê ye ew wî dibêje ji bo derheqê vê liv û tevgera leşkerî ya li Helebê daxuyanî li bajarê Helebê ji bo parastina xelkê sivîl filan filan her neyse. Wezîrê Parastinê va tiştana dibêje. Çi dibêje? Li Şêx Mexsûd û li Eşrefiyê û li Benî Zeyd li mehelên wê an li dibêje li semtên wê şer sekinandina şer ev qerar ji îşev nîvê şevê de saet sistiya de dest pê dike. Dikeve yanî dest bi sîsiyê sibê dikeve dikeve dibêje meriyetê. Çi çi agirvet çêbiye? Erê yanî gudarî ke. He. Wextê agirvet em îlan bikin weke nûçeya deqeya dawî agirbest hebe. Yanî hetanî ji sisiyê şevê îşev da agirbestekî ew yek terafî îlan dike. Yanî dibê em yek terafî Kî aliyê Sûriyê? Aliyê Sûriyê yê wezîrê parastinê. Allah Allah. Adin, adin çi dibêje? Li Şêx Meqsûd û Eşrefiye û li Benî Zeyd ji bo ku ji yani îşev nîvê şevê de saet sî û şûn de hewce ye herêmê ter bike. Deqekî Herêmê ter bike. Yani ji îşev saet sê sibê de hetanî saet nehê sibê wexta wan heye. Hetanî wê wextê ter kir ter kir ter nekir em dîsa nehê sibê de em ê dest şer bikin. Ev tê çi manê kan vê şirove bikin. Xwaz tu wê berê wê binivîsî ev tê çi manê? Ez pêşî nivîsa xwe binivîsim hikûmeta Şamê agirbest îlan Ji saet sisiyê ji saet sisiyê sibê de ji saet sisiyê şevê de hetanî nehê sibê agirbest îlan kiriye. Ama ama çi dibêje? Hewceyê mirov şirove bike tu nivîsa xwe binivîsî ez hinekî mirov goreyê xwe şirove bikim ev tê vê mana. Li berxwedaneke gelek mezin rast hatine. Yanî him li va hersên taxanan an li va erê li va hersên taxana li Şêx Meqsûd û li Eşrefiye û li Benî Zeyd li berxwedanek gelek mezin şerekî mezin didome xuya ye ji wê derê vekişiyan in. Yanî ev derên derên ketibû destê wan dîsa şervanên Helebê, şervanên Kurd jê stendinin û ruxmî îxanetê, ruxmîkî li wan îxanet jî hevalê wan yê ke Ereb eşîra Begaran ruxmî lê îxanet kirin. Welhasil ev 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 agirbesta yanî saet sisiyê şevê de hetanî nehê şevê îlan dike da ku em dibêje yanî em vê surê dinê da ku ji vê dilê bikişe Xuya ye. Awî ji min re bişînî ser WhatsAppê ez lê binêrim. Wexta anê ke ez nika bişîne mamoste mixabin niha laptopa min çawa bûye çar Ne mesele temam e. Temam e. Ez tu ji min re bibî tu wana şîrove bike ez em em bax derê. Welhasil Ev Îbrahîm Bozan e, kanteke bi wî yekî Simo ye, rojnamevanekî qaşo, rojnamevanekî Simo ye, wî parve kiriye. Îbrahîm Bozan ew jî rojnamevanekî Simo ye. Rast e. He? Tamam rast e. He. Welhasil niha dawiya dawiyê şervanên Kurd ê li Rojavayê Kurdistanê û her her bi taybet şervanên Şêx Meqsûd û Eşrefiye û dîroka berxwedana wan dûr û dirêj e. Dîroka berxwedana wan dûr û dirêj e. Divê çe mirov bi rojan, bi mehan bibêjin a xwe de. Li ber xwe didin ew ew kesana ew kesana min got yan ew hespên şêboz in. Tu lekel inya wan nîne wê li ber xwe bidin û xuya ye xuya ye nikane pêş daherin. Lê tiştê mirov pê diêşe weke hevalê wan weke Zarokên wî qewmî mirov pê diêşe da ku zarokên Kurd li wê derê di nav hov û hirça de li ber xwe didin, her hêlê wan hatine girtin û mirov hevalê wan derve lê binere. Yanî ew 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 mirov diêşîne. Tabî kî ev jî niha dawiya dawiyê min goya ne fermandar in. Fermandarên Rojavayên Kurdistanê muheq biryara baş çi be ew ê bidin. Lê biryara baş çi be ew ê bidin, ne Bakurê Kurdistanê bide. Biryara baş çi be ew ê bidin. Ez bêm qey ev girîng e. Biryara ji bo Rojavayê Kurdistanê yê ku bûbû xewn û xeyala Kurd û heman demê dibê çe Kurd di cîhanê de serbilind nîşan da, Tirkiye li pê ye vê xeyala Kurd hilkişîne. Çawa Muhabat Parsa hilkişand tedî Kurda ji xwe re xeyalek ava kir, dixwaze vê xeyala Kurd jî hilkişîne. Ji bo vê xeyala Kurd neyê kişandin hewce ye hişekî xurt têkeve dewrî û hewce ye taktîk û planên xurt têkevin dewrî. Ez rast ez hewl didim bibînim. Ez ji te re tam bibêjim. Xuya ye ez bar dikim hat fehmkirin. Deqekî ku de çû. Wextê ku qesede ket hereketê dîtin ku mesele ber bi şerekî mezin ve diçe. Vana agirbest îlan kir lê ez dixwazim viya wergerînim ji bo ku pêşî li hewldana qesedê bigirin. Ev operasyona Qesedê tiştekî pir muhîm e ez dibêjim. Li hember çeteyan hat destpêkirin vê şevê li hember wî. Lê sibê nehê sibê şûn ve ew ê dîsa dest bi êrişan bikin, ew ê dîsa dest bi gefan bikin. Lê ez bawer dikim hêzên navnetewî wê bikevin dewrê. Ka ez binêrim, ez wergerim, ez viya. ji hevala re bixwînim. Normal ronî diviyabû qesede çi dikaribû bikira? Mesela qesede anha dest bi şer bikira, dewleta Tirkiyê wê der biketa bigota binêrin wan şer daye destpêkirin, ew li me dixin, ew wê demê mağduriyeta xwe dianîn ziman. Ne wisa ye, ne wisa ye mamoste. Derfet, derfet wexta tu dî tabî kî em niha min got yan bi sehê nizanim. Niha derfet ji vê derfetê xweştir nîne. Yanî wexta 300,000 Kurd, 400,000 Kurd, 500,000 Kurd dora wî bê girtin û bi tank û topa tu ji lêxe, wê çaxê mafê tê tu bê çe tu kincê xwe biqelêşîne, tu rayê li çeka xwe û çi destê te bê tu bike. Wê çaxa mafê te heye tu lêxe korîdorekê vekire hetanî Helebê. Wê çaxa mafê te heye. Ha ew derfetê te heye, ew îmkanê te heye, ew hêza te heye nîne. Ew mesele ye. Ha hewceyê wê hêza te hebe. Ji ber ku 12 13 sal e tu bi hawakî ji hêlan hêzên NATO ve tê perwerdekirin û bi hawakî leşkerî te yên taybet henin û bi hawakî hewceyê te giraniya xwe hemî dabe ser şer. Ew ew girîng e û a din jî Kurdistana xwe de gerek yekitiyek pêk anîba û hêzên hêzên din hêzên Kurd din li Rojavayê Kurdistanê ji bo asayîşê ew têkevin dewrê û hêzên qesrên taybet ew ji bo şer têkevin dewrê. Ez ana hewl didim awî wergerînim ji bo bikaribim ji hevala re bixwinêm min werger çêkir temam e. Heval ez ana viya ji we re bixwinêm ka daw çi ye mesele çi ye. Vaya li ser ekranê ye ne deqekî temam. Ewsa hikûmeta Şamê agirbest îlan kir saet ji sisê heta nehê sibê heval ez ana naveroka wê agirbestê ji we re dixwinêm. Li bendê bin. Yek. Komara Erebî ya Sûriyê Wezareta Parastinê daxuyaniyekê weşandiye. Daxuyanî li ser zêdebûna hereketên eskerî li bajarê Helebê ye. Ji bo garantîkirin, ji bo misogerkirina ewlehiya nifûsa me ya sivîl li Helebê, ji bo pêşî li zêdebûna eskerî ya li deverên ku milet li wê derê ye, niştecîh jê re dibêjin, cihê ku sivîl li wê derê ne, ji bo ku pêşî li zêdebûna şer ya li li cihê sivîlan were girtin, Wezareta Parastinê van agahiyan parve dike. Yek, Agirbestekî li deverên derdora taxên Şêx Mexsûd, Eşrefiye, Benî Zeyl li Helebê agirbestekî tê îlankirin. Ev biryara agirbestê saet ji sisiyan dikeve meriyetê. Yanî saet sisê li gorî saeta Sûriyê saet dibe yekê Ewropayê. Yanî aniha 23 deqe ye agirbest di dewrê de ye. Rast e? Rast e. Ev 23 deqe ye agirbest ketiye dewrê. Ji komên çekdar ên li taxên Şêx Mexsûd Eşrefiye Benî Zeyd tê xwestin, qesta wan hêzên asayîşê yên girêdayî Qesedê ne, ji wan tê xwestin yan jî ji komê wan e bawer dikim ka ez pêşî hevokê bixwînim, saet sisê piştî nîvê şevê dest pê bikin heta erê heta nehê sibê ji herêmê derkevin. Rast e. Vaya qesta wan hêzên asayîşê ên girêdayî Qesedê ye. Yanî di navbera sisiyê şevê heta nehê sibê bang li şervanên Kurda tê kirin ku herêmê biterikînin herin. Kesên ku ji herêmê derdikevin tenê wê destûr were dayîn ku çekên sivik ên kesan bi xwe re hilbigirin. Yanî dibe heqê we heye hûn çek û sîlehê xwe jî bi xwe re bigirin bibin. Artêşa Erebî ya Sûriyê, ewlehî, derbasbûna wan ya ewle ji bo deverên bakur-rojhilatê welêt garantî dike. Ev banga bangekî pir ecêb e. Ez nizanim hêzên navnetewî di dewrê de ne yan ev aqilê dewleta Tirkiyê ye. Yanî divê ew çekdarên hêzên asayîşê yên li her du taxên Kurdan dikarin çekê xwe jî bigirin ji ji taxê derbikevin ji sisiyê yanî ji niha heta nehê sibê. Wezareta Parastinê deqekî kesên ku ji herêmê derdikevin tenê wê destûr were dayîn ku çekên sivik ên kesan hilbigirin. Artêşa Erebî ya Sûriyê ewlehî, derbasbûna wan ya bi ewle ji bo deverên bakur rojhilatê welêt garantî dike, yanî dikarin derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Wezareta Parastinê teqez dike ku ev tedbîr armanc dike ku hebûna eskerî li taxên ku behsa wan tê kirin bi dawî bibe. Yanî tu hêzekî eskerî ji bilî çeteyên dewleta Tirkiyê, ji bilî çeteyên Şamê tu hêzekî eskerî li wê derê nemîne. Serweriya hiqûqî, saziyên fermî ji nû ve were avakirin li wê derê. Sivîlên ku mecbûr mane malên xwe biterêkirin, ew ê bikaribin dîsa vegerin ser mal û milkê xwe, jiyana xwe ya normal ji ciyê maye di nava ewlekarî aramiyê de bidomînin. Veya daxuyaniya wan e. Wezareta Parastina Komara Erebî ya Sûriyê dîsa bang dike, Li gorî dema diyarkirî di navbera sisiyê şevê heta nehê sibê li gorî wî tev bigerin, ev ji bo garantîkirina ewlekariya her kesî ye, pêşîgirtina her pevçûnekê li ser erdê ye. Hêzên ewlekariya navxweyî bi hevrêziya Fermandariya Operasyonên Artêşa Ereb ya Sûriyê wê mekanîzmeya derketina komên çekdar ji taxan ber bi Bakur Rojhilatê Sûriyê ve rêk û pêk bike. Niha daxuyanî ew qas e, yanê dibe em garantî dikin, em rê li ber wan vedikin bila kuştin çênebe. Ronî ev Ronî çima çû? Ronî dengê bi tê te? Dengê te tê mamoste. Niha ev lihevhatine ev agirbest tu dibêjî yan yekalî ye. Mesela nabêje me lihev kiriye dibê awayekî yekalî em em Na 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 war xuya yekalî ye û hewceyê mirov cidî negire yanî tiştê em cidî bigire daxuyaniya daxuyaniya divê çi hêza Sûriyê be yanî hêza Sûriya hêza Qesedê be hêza Sûriya Demokratîk be daxuyaniya em ji xwe re bingeh bigire çavkanî bigire wê ew be yanî ev jî nîşaneke di çunkî vana ne ne ke heyranê Kurdan e da ku a divê çi bira sivîl neyên kuştin bira Kurd neyên kuştin ne wisa ye hetanî çi ji destê wan tê dikin dikin nakin nikanin bi şervanên wê derê re baş bikin nikanin vê re şer bikin lewra ew dixwaze çunkî hergî ev şer li wê derê bidome jî mecbûrî qada navnetewî wê têkevê wata Kurd li ber xwe bide qada navnetewî mecbûr dimîne wê müdahale bike yani ev şer wisa li orta Helebê li bajarê Sûriyeyê herî mezin yê bi nav û deng û û him dibê çe Xiristiyan tê dane û zaten ev ji vana yek qat qada dibê çe yek taq taqa Suryaniya ye. Welhasil dema yani ev şer li wê derê heftakî din ev şer dewam bike ev wî hewa nare yani ev vî hewa nare ev ê qedera Sûriyê biguhere. Berxwedana li Şêx Meqsûd û li Eşrefiye tiştê zaten em pê dêşin ew e wê qedera Sûriyê biguhere. Wê Sûriyê diyar bike. Hevalê me jî dibêjin ev xapandin e. Niha dixwazin wisa rehabetekî çêbikin. Dixwazin Belê belê. Moral motivasyona şervanan kêm bikin. Niha meriv çawa hereket bike li hember vê banga wan? Tabî ev ne destê me de ye. Ê me em ji xwe re endamên çapemeniyê ne em nikarin. Lê qesede wê bikeve nava pozîsyonekî çawa? Niha peymanekî li gorî peymanê ewlekariya her du taxan wê ji aliyê asayîş û aliyê şervanê wan ve bihata girtin. Ê xuya ye ew peyman edî li holê nemaye, radibe. Yanî mesele tam çi ye hinek balkêş e. Yanî dikarîbûn dikarîbûn li hev kirana. Mesela dikarîbûn li hev kirana. Mesela çawa destpêkê Ronî destpêkê yekê Nîsanê mesela hatin ketin Helebê şervanên Rojavayî Qesede bi riza dilê xwe gotin temam em li hev dikin Dibê zirar neyê sivîlan, em weke qesede em derdikevin problem tune ye mesela. Çima anha jî dikaribûn bi şiklekî li hev bikirana yanî. Tiştekî pê li hev bike nîne mamoste. Kurda li wê derê nexwazin qediya du cara du du dike çar. Kurd li wê derê weke sivîlekî dibê çi ya eşît wetandaş Erdogan dibêj ya Bahçelî dibêj ya eşît wetandaş wetandaşek hebe Pirsgirêk nîne ama Kurdê li wê derê xwedî hêz bi asayîşê wî destê wî de be, ma zaten Kurd qesede ji wê derê derket kesên li wê derê kesê asayîşê ne. Kesê asayîşê ne zaten hevpeymanek çêbû welhasel li gorî wê hevpeymanê bi hezaran leşkerê qesedê ji wê derê derket bi tank û topê xwe û bi çekê xwe mezin me dît li ber çava bû welhasil mesele ne û li hev li wê derê li hev nakin li hev Çek, çek wê yanî hewceyê çek encamê diyar bike, şer wê encamê diyar bike. Wexta ya na me li hev dikir çunkî vana vana. Ha rast e Kurd wexta bûye hev hevdu bikin zaten wî çawa ew ew hişê Kurd têk çûye. Mesela ha dibe hêza mirov nînibe mirov di şer de nikanibe çî bike mirov tedî weke bi navê lihevhatinekê tiştekî çê bike û dibe di min bi cê de wisa bû yan min ji Kurda hat senin mecbûrî weke bi navê hevhatinekê çêbû çunkî min bi dîsa eşîrên Ereb li Kurda xistin paşra welhasil yanî. Baş e. Ez dibêjim em dawî li bernameyê bînin ji xwe em gihîştin hedefa xwe. Qet nebe anha însanê me heta serê sibê ew ê bifikirin qesede jî wê bifikire biryarekî bidin. Ronî mala te ava gelek spas dikim heqeten li ser navê miletê me ji te re spas dikim. Temam tu hestiyar tevdigerî. Na heyra na na. Binêre baş bû tu hatî. Binêre em bi hev re hatin 50 deqê me temam bû. Di 50 deqeyan de me pir tişt pêşkêş kir. Min gelek nûçe jî amade kiribû ama dê hewce nake ji ber ku anha êdî aramî dibe. Ez spasiya te dikim mamoste daviya daviya re tu xizmetekê ji bo gelê Kurd dike welhasil û hêla me ji belû ye. Hêla me em bawer in li Qesedê dibê çe biryara wê herî doxrî bide û şervanên Kurd yê ki li Eşrefiye welhasil ê ki li Helebê ew ê biryara her doxrî bidin ji ber ki va kesana bi serê xwe heta nîro ew der parastine dilê me, hêstê me, hişê me hemî xewn û xeyalê me li cem wan in. Em hemî dibê çe xizmetkarên pêlavê wan in. Weke ronî ez xwe ser xwe bibêjim. Ê min ez bi xwe ez xizmetkarê pêlavên ew kesê niha di çeperên Helebê de axa Kurdistanê diparêzin ez serê xwe li ber jina xwe li ber didewînim. Mala te ava hevanno mala we jî ava gelek spas dikim ji ber eleqeya we ji bo kanala me her hebin xatirê we silav rêz.